No bananas. Destek verin. Îro bi helkefta cejna zimanê Kurdî em pê xweşhal in ku em bi xêr hatina we jî bikin û em vê helkeftê bi çend bûyer û çend stran û çend helbesta jî derbas bikin. Em hêvî dikin ku bi keyfa we teva bê. Niha li ser canê şehîdên Kurd û Kurdistanê û serwerên şehîda Bav Barzaniyê mezin em ê xuleke bêdengî rawestin piştra Ey Reqîb. Ey Reqîb her maye qewmî Kurd ziman naşikê û danayê topî zeman naşikê û danayê topî zeman kes nebê Kurdin mirin kes nebê Kurdin mirin Kurd zînde bin. Spas, bijî Kurd, bijî Kurdistan û şehîd namîn. Wek belkî gelek ji we dizanin ku em wek Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya salana xelatekê radestî nivîskarekî payebilind, nivîskarekî ku cuda bê, nivîskarekî ku ku kar û xebateke wî ji bo zimanê kurdî hebe. Îsal sala yazdeha ye ku em ê xelata xwe wergirin bi boneya Roja Zimanê Kurdî. Me jî ev roj Roja Zimanê Kurdî me hilbijartiye ji ber ku şert û mercê me di vê xelatê de ku nivîskar bi zimanê kurdî binivîsêne û xebatek ji bo zimanê kurdî kiribê. Lewma jî em nivîskarên xwe em dihilbijêrin ê ku xebata wa bi zimanê kurdî bi rêzgirtin ji kesên ku bi zimanê erebî, bi zimanê biyanî dinivîsênin. Lê me xwest ev xelata me cuda bê rastî jî ji bo bibe hêzek, xurtbûnek ji wêje û zimanê kurdî re. Gotinek heye dibê dema ku tu şerê miletekî bikê şerê zimanî wî bike û dema tu miletekî rakê û şiyar bikê zimanî wî xurt bike û hey zimanî wî hebe. Û îro em ê xelata xwedinê de bi serbilindayî û bi dilekî xweş Û ez bawer im ku hûn ev keseh amade tev jî kêfxweş in ku îro xelata me dikevê destê mamosteyekî weke mamoste Dehan de. Mamosteyê zimanzan nivîskar Dehan Fetah di sala 1942 an de li Amûdê çavên xwe ronahiya jiyanê vekiriye. Xwendina xwe heta lîseyê ji xwendingehê parêzgeha Hesekê qedandiye. Li Zanîngeha Helebê beşê ziman û wêjeya erebî bi dawî kiriye. Nêzî 25 sal e wekû mamosteyê ziman û wêjeya erebî karmendî kiriye. Niha. Ji dest niha jî destê xwe ji karmendiyê kişandiye û xwe ji kar û barên zimanê kurdî re vale kiriye. Nêzî 10 salên peyapey yanî berdewamî xwe bi xwendin dane hev û hev û heverkirina ziman û rêzimana kurdî westand. Lê ev tiştekî cîtir e. Evaya ewana ji bo xatirê ku em zimanê xwe biparêzin û em xwe bi zimanê xwe biparêzin. Lê me ew qonax derbas kir. Em niha nivîskarê me pir in, helbestvanê me pir in, romannivîsê me in û em dibixin gelek pir rûne û yekîtiyên nivîskara hene û gelek çalakî bi zimanê kurdî hene. Metirsî êdî nema ku zimanê me Bê yanî bê bê helandin û winda bibe û paşê em jî bi zimanê xwe re ya li pey zimanê xwe re winda bibin. Ew tu metirsî nemayî. Lê niha em ketine qonaxa qonaxa duwem, qonaxa dîtir. Piştî ziman, ser ziman. Em ê li wan arîşe û ciyawazî û têkiliyên ku di ziman bi xwe de cem me hene. Ne ji bilî şêwezarên mezin soranî û goranî û kurmancî û ê dîtin zaza nizanim çi, xwe bên alî kir. Ev qur'an got gelek arîşe zimanê kurdî de hene. Û ev ketin qonaxa nivîsînê de, nivîsîna zimên de, qonaxa dibistana de, qonaxa zanîngeha de. An ev zimanê me yê niha bi vî rengê han, bi vî rewşa hanê ne guncaw e. Va qonaxek wan pê re derbas dibin. Bê em lê bigerin. Gelek arîşe tê de hene. Çênabe em di bajarê Qamişlo, nîvê Qamişlo û Rojava de bêjin wela em sala 2026 an de ne, an de ne. Û jê û balaş jî û rojava ji rojhilatê de heya tu girtê wela sala 2026 ê de ne. Em ê niha perre. Bi helkefta Roja Zimanê Kurdî 15 Gulanê her sal Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriya xelata xwe ya salane pêşkêşî nivîskarekî bi zimanê Kurdî dike ku xwedî kedek be di warê ziman û wêjeya Kurdî de. Mercê me ew e, tenê mercê me ew e ku nivîskarê bi zimanê Kurdî be. Ev xelat ji sala 2016 ve berdewam e ango Piştî damezrandina Yekîtiyê di sala 2015 de em me beryar heye ku em vê xelatê pêşkêş bikin. Ev îsal xelata yazdan e ku me pêşkêşî mamoste Diham Ebdilfetah kir ku xwedî berhem in pîroz in di warê ziman û rêzimana Kurdî de. Hêja ye ku em bêjin wê ev projeya me berdewam be û her salê jî em ê pêşkêşî nivîskarekî bikin. Hemû nivîskarên me hêjayî xelatkirinê ne lê em çi bikin derfet ew e ku her salê xelateke. Pîroz be xelata Yekîtiya Nivîskarê Kurdistana Sûriya li mamoste Diham Ebdilfetah. Îro bi helkeftina Roja Zimanê Kurdî vê rojê me îro Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya xwestin ku pirtûka min ya ku niha derketiye di rê ziman de wajo bikin û bela bikin. Bi rastî ev aya û ev kesên ku amadebûyîn û hezin û guhdarî kirin û me li wan bela kir yanî gelekî kêfa me hat cihê şermeziyê û serbilindayiyê. Nemaze Yekîtiya Nivîskarên Kurdên Kurdistana Sûriya ku ev pirtûk belavkirina pirtûkê kirin helkeftina roja zimanê kurdî ye û pirtûk xwe jî girêdayî zimanê kurdî ye. Ev aya jî hêzekê dide me ku em karibin karê xwe berdewam bikin û pêngavnî berfirehtir û bileztir bavêjin ku em zimanê xwe karibin wekû zimanê cîhanê standard bikin û ji kêmasiyê wîna û şaşiyên ku tê de ne, şaşiyên gelêrî, şaşiyên ku ji zimanên dîtir ketine zimanê me, em karibin wîna paqij bikin û bikin zimanekî standard. Îro roj em di qonaxeke nû tir derbas bin. Qonaxa dibistanên bi zimanê kurdî yî, zanîngeh bi zimanê kurdî yî û qonaxa pirtûkên zimanê kurdî yî. Divê em zimanê xwe bikin zimanê zanistî û zanyariyan, zimanê rewşenbîriyê, zimanê nivîskî, zimanê helbestê û romanê û ji bo û şaristaniyê. Yanî gelek gelek têrmên şaristanî niha derketine di zimanê me de nînin. Ne ku zimanê me hêza xêzan e, feqîr e nikare na em ji me em me kar jêr nekiriye. Heya niha me kar jêr nekiriye. Em zimanê xwe biparêzin û xwe jî bi zimanê xwe biparêzin. Ta kengîn bijîn bê vîn û jiyan Ta kengîn bijîn bê çare û derman Ta kengîn bijîn bê vîn û jiyan Ta kengîn bijîn bê çare û derman Çawa ez ê te ji bîr bikim Ey çîçeka li ber vî dilî Eşqa te zihar û dîkirim Derdê te da ser vî Were diyarî bikin, hêvî dikin.